Guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê Bijîşkê Kurd Doktor Heval Kêlê ye. Ji bo em ji nêz ve nasnama Doktor Heval nas bikin, em bi hev re li vê parçaya vîdeoyê guhdar û temaşe bikin. Silav rêz, navê min Heval Mihemed Kelî ye, ez Kurd ji Rojava me û niha dixtorî dil li Atlanta, Georgia. Yê min bavê min ji Kobanî û diya min ji Qamişlo ye û min tisînata min ji Sûrî derkevin bo ewdayê siyasî û mişkilê bi kurmanca re em çûn Almanya li cû qediman. Wî wextî de jî Almanya li cû nedan me û em derketin ji Almanya min çûn li Amerîka eyşîn li hewalê 2001 gihan vir ewdayê xwedê September 11 çêbû. Wek ku dizanin jî wî ewdayek biçek se'b bû ji me re. Emrê min 18 sal bû en ez belişîm şixulîm ez wek bêjê senewî di high school de bûm şixulîm met'emê de ehlê xwe diya xwe û birayê xwe dise'edan. Û piştî çend sala min tib jî xilas kir û ixtîsasê dil jî xilas kir. Li camia muqabilê met'emayê tê de sihûn a dişûşt û tê de dişixulîm. Bo re dibêjim min ji hemû ehlê xwe yê Kurd re û û ji xelkê me yê Kurd ê ji dervê Sûrî û ji dervê Kurdistanê dibêjin wa yanî seh ewda se'b in û li cû se'b e bes yanî ala tûl meselen bi xwendinê bikevin. Dema te xweş be Doktor Heval tu bi xêr hatiye bernameya me. Ehla û sehla hûn çawa ne gelek spas. Spas. Destpêkê pîroz be li vû bizava te Doktor bi hêviya serkeftinên din. Gelek spas gelek spas jî em bore îro diştexlin jî. Spas. Ev demek dirêj tu dûrî welatê xwe Rojavayê Kurdistanê ye, te bêriya hewaya welat kiriye, jiyana te lê çawa bû, malbat, hevalên te yê xwendinê. Ez dixwazim tu hinekî li ser biaxivi. Yanî em gelek biriya ez ez Sûrî derketim em not û belkî şeş derketim Sûrî yên ew daî siyasî bi nuqteyê bavê min za mişkile pê çêkin wek hemû kurmancî cem me çawa Sûrî derdikevin. Belê. Û em not û neş şeş em derketin em çûn em lace bûn em derketin em çûn Elmanya em şeş sal li kampa de eyîşîn wir de. Û wir jî man jî bes me qebûl nekirin jî wî wextî de. Belê doktor berî ku em herin Almanya û ser koçberiya te em biaxivin, ez dixwazim tu hinekî dema tu li welat bû, jiyana te çawa bû, malbata te, hevalên te ê xwendinê. Tu hinekî. Li vir yanî qiza tu vir Amerka? Li Rojava. Rojava ez xutê ez li wir bûm ez emrê min derketim 13 sal bûn yanî ez tê bîra min birkê sifrê şeşa û hefta û nayê bîra min çûç bûn birayê min jî emrê wî birkî heft sal bû bavê min muhamî bû diya min li malê bû yanî ez ev tê bîra me min zanî diya min eslê wê ji Qamşo bavê min ji eslê wî ji Kobanê ye Belê. bes em şoxlê bavê min li Helebê bû û em dixwendin ya ez medreseyê de dixwendim bes gelek yanî tişt nayê bîra min wek berê yanî ez tê bîra min çawa meselen xweş bû nav nav amê min û xalê min hemû min re bûn em çûn gelek em çûn Qamşo ziyare em çûn Kobanê Belê. yanî wexdayê me xweş bû li wir bes îna em derketin bû sûcê vê siyasî û ştê wilo çêbû. Destpêkê te berê xwe da Almanya. Zehmetiyên koçberiyê çi bûn? Em behsa vê qonaxê jî bikin? Zanî xutê em derketin Sûriyê em çûn Almanya û cû qediman me xistin kampê de em kampekê em şeş heyva man û bi hemû alemê re yanî berê Sûriyê yanî berê wed'ê me hemdullah baş bû tê bîra min bes xutê em ketin kampê em bi xurfekî de bûn çar text tê de hebûn û li hemam hemû bêjê yê wir dieyîşin kampê de nefsa yanî hemamê îstixdam dikirin yanî ne tiştekî ji me re nû bû û em na zanî em nav kampa di nav hemû evê lacê li alemê hatibûn yanî Efrîqya ji Efganistanê ji hemû dera. Piştî me veşiyandin mentiqek çûçik em xistin nav çiya de yanî em berê em li Helebê zanî Helebê çend milyon bûn em xistin nav mentiqeke bes 10,000 tenê tê de hebû. Û ez îno ez medreseyê de bûm ez îno zanî ez piçekî poram reş bû hemûyê tê de eşqer bûn kesek ecnebî tê de nîbû mentiqa me de. ما وقت يعني الحمد لله ألمانيا باش بو بس em li kamp de diayîşîn em çûn medresê wed'ê me gelek pîs bû wir yani bijît ser sosyalê diayîşê nikarî bişoxilê Belê. û bes xwendin ji te re semih dikin. Piştre te berê xwe da Amerîka ji ber çi? Ev jî wek bêjê hezek bû yanî Almanya me qebûl nekir yanî wek bêjê em li wir bimênin. Her şay şerva me diqediman me digotan divin li Almanya bimênin. Talî yek ji kenîsê gotin me çima em naqedimênin sim Kanada Amerîka. Me qediman ser Amerîka piştî du sala wek bêjê me qaxitê xwe çêkir û tişt me derketin. Ê kêfa me gelek hat bi mişkile kesek ehlekî me li Amerîka nî em kesek nas nakin yanî Amerîka cema wek hilmek bû. Ê gotin got belkî mesela niha û meha niha diha herin bes ew çi bû ehdasê vê September 11 çêbû zanê Belê. Vê irhabî çêkin ê me got em li qut bûne yanî em misilman in û navê Mihemed Kelî ye û tiştê wilo min kesek nahêne em kevin tê ve telefon ji me re hat ji sefara Amerîkî got em bore sê roj hev herin Amerîka me tîketê we hazir in me got em herin ku dê got werin bajarê Georgia Atlanta. Û me got çima ew Atlanta ne Kango yanî çima no wed'ê bêjê tebîa ya Atlanta wek Sûriye yanî. Me berê em nav berfê de bûn Almanya û elhamdulillah meha 20 meha niha September yanî em hatin 25 yanî piştî dîna piştî ehdas em gihan Amerîka. Belê. Dema tu giya Amerîka zehmetî hebûn? Zanê yanî em hatin wed'ekî de wêjê bin eswa ewda'ê tarîxê Amerîka dizanê vî wed'î de wek wêjê irhab çêbû cema Amerîkî gelek tirsin û me xistin cenûbê Amerîka. Cenûbê Amerîka ne wek New York û California hê piçekî wek wêjê pişekî pişt te vegerandine hê cema unsirî hene. Em hatin me xistin vê carê me nexistin kampê. Li Amerîka tiştekî baş heye wextê tu li jû dixedimê lê cema kamp nînin tu dixin ji te re wek mêjê xanî ji te re ecirê nav alemê de şiqet. Bi Amerîkî re daîşê. Yanî bes mantiqê meselen feqîr e daîşê. Em hatin Amerîka no emrê min 18 sal bû, diya min şixul cê derneket no hece bû wî wextî wezayê îslamî ne gelek baş bûn li Amerîka. Û bavê min bêre celta çêbû, birayê min emrî 14 sal bû. Ê ez bi heyata xwe de neşixulîm, ewel mare ez belişîm şixul ez sefê dozdeha bûm li Amerîka. So ez belişîm şixulek metamekî erebî dît cem Filistînî ye. Û ez wir cem ma şixulim wek bêjê yanî şixulê wek min şikim pişt ma sehna paqij dikir tawla paqij dikir piştek yanî bo ez heqê îcara bavê xwe diya xwe bidim û ev yanî ez wî wextî de ez hê wextê hatim Amerîka ez şixulîm çi dikim ez piştî mesela medreseyê çûm şixulîm û bi sebtê û lehdê tê etla me ji wir jî şixulîm yanî. Belê. Ev wed'ê me bû yanî sê çar sala bû em dişixulîm heta em ketim camia de jî. Belê dektor. Piştî qonaxa wî karê hanê ku tu li xwaringehê, tu li şuştinê di kar dikir, poşmanî li cem te afirî li cem te çêbû? An zêdetir israr, qewet hat te got pêvajoya xwendina xwe bidomîne tu bi ser keve? Ev jî sualekî gelek baş e. Yanî tu zanî em hatin Amerîka ne kesek ehlekî me nîn bû. Bavê min diya min e cem me meselen Xanî cem me tiştek nîne yanî misteqbel ser min dima û birayê min jî piçûçik bû yanî îze ne ez bim wê kî wê çêkê. Belê. Min digote xwe yanî niha wextê ez metamê dişoxilîm wextê xwendinê cem min nîn bû bes min çi dikir min qerara ez sehna bişim wextê yek sehna dişoyê tu nafikirê bi tiştek dî yanî tu dikarê ji xwe re bixwînê bi eqlê xwe de wilo min dixwend û min israr kir tiştekî ji misteqbelekî ji ehlê xwe re çêkim wî wextî de jî wextê em hatin Atlanta gelek kurmanc nîn bûn. Wexebîtê kurmancî hatibûn ji kurmancê ji Kurdistana Iraqê bûn ji herbê bazdabûn gelekî xwend nexwendibûn. Tu cem me dextor hînî bû li Georgia. Dextorê kurmanc nîbû tiştê ne cem me yanî wextê em çûn cem dextor em çûn dextorê ereba li Atlanta em neçûn cem yê kurmanc nîbû. Ê wilo ket serê min de ez dextorî bixwînim him ez ehlê xwe re ştek bikim û ji mujtemeyê xwe re li Amerîka jî. Belê gelekî baş e. Piştî vî karê te israr li cem te çêbû di bo tu xwendina xwe bidomîne tu bi ser keve. Ji bo çi te dixwest di warê nexweşiyên dil de bibî pispor? Ji ber çi? Ev jî gelek sualek baş e. Halen bipirsin ez bêjim te xwitê ez em li Atlanta diayîşim mentiqa xwe de em nav lacat û Amerîkiya de bûn. Yanî xwitê îsaf dihat mentiqa me ya meselan yek bi jelta ketibû ya meselan yek kuştibûn mesela mentiqa me jî ne gelek baş wek dibînim caran televîzyona yanî gelek ne mişkila çêbû. Ê ez nikarim cîraha bixwînim kêfa min cîraha min xwest ez tiştekî bixwînim em ez hawlê me zemena dil celta û tiştê wilo bixwînim bo alem pê neketim. Min qerar yani xweşiya dil bixwînim ez piştî min camia xilas kim camia tib ya Morehouse wek dibêjim camia ya Martin Luther King tê de xwendibû. Piştî ez hatim Emory University min îxtîsasê daxiliyê çêkir û niha yê dil min xilas kir. Wek ji alemê dibêjim yanî camia min ya ez niha min xilas kir îxtîsasê dil û daxiliyê muqabilê metamatê de berê şoxilîm yanî. Yê nefsa yani birkî bêje yanî nîv kîlometre dûrî jê yanî alem bê li dextorê meselen şoxilîm û misteşfê de dihatin cem metamê dixwarin. Ev jî wilo mat meyzan wilo min hesas çêbû birkî rojekê wek wa çêbû. Belê. Çi hestê te bûn ku karê te û zaningeha lê tu xwendiyê nêzîkî hev in? Min fêm nekir qisûra ef nekir tu qeza te Çi hestê te û çi şiûrê te bû dema cê karê te, cê xwaringehê, cê metamê û zaningeha te lê xwend nêzîkî hev bûn? Zane yanî niha Çi li cem te çêbû? Belê. Yanî ez fêm kir yanî ji te min got yanî ez çi yanî niha metamê te tu bi şixulê ev e musteqbelê te ye. Belê. Çi şiûrê te bû? Yanî cana şiûr jî cana ez yanî wek bêje îktîab me re çêdibû yanî em got em ji Sûrî derketin û em derketin ji Elmanya û em hatin em hatin Amerîka jî weda de baştir çêbû yanî wed'ê me jî gelek feqr me re hebû yanî bavê min nikarî bi şixulê û diya min zorê şixul dît yanî halatê me gelek mesela wek bêje xetr bû canê yanî ez mesela nexweş ketim kî wê heqê xanî bidê gelek dext ser me hebûn yanî bes elhemdillah Yanî wek em weda meşîn û hevalê min hinek mitsaedan bi xwendinê û min dextorekî ereb jî dît Miletûf ew jî misaedan çawa ser tib biqedimênim kêfa wî ji min re hat. Ew jî dextorek gelek meşhûr e cîraha de. Gelekî baş e. Gelekî baş e Doktor Heval, di warê xwendin û pisporiya xwe de gavên te gavên te çawa bûn? Gavên te avêtine heta aniha di warê xwendin û pisporiya xwe de? Te çi kiriye? Îna tiştê yanî gelek tiştê baş me çêbû mesela xwedê min xilas kir wek bêje ez û ev vir çêbûm ew dextorê yek mesela Georgia ez dextorî xwendim gelek kurmanc dihatin cem min û nefs el wext jî min mulahaza no gelek cem min jî li Amerîka dextor nînin yanî dextorê kurd mesela hatine li vir welidîne eyîşîne me hewil em cemîyek çêkin em hewilin kurda jî mesela bixin tib de mecarê tib de em wa bisaedênin. Tişta gelek muhim li vir Amerîka mesela tu dextorî bixwîne ev li alemê nas bike dextorî ka tu şerh kin çawa biqedimênê me neheş te derxînin ev jî me halo nefs li wext de jî ez şixulim mesela mistewsefekî cem me hene vir belaş ez şixulim xisûsen ji laca re û ji Amerîkiyê feqîr re û gelek jî ehlê me yê kurd jî û yê sûrî jî tên mesela bînin ev jî tiştek ez dihawlêm xwe têm hatin vir mesela diyan bavê min cem wan nîbû insurance bêjê mesela ya sihî Ez fikirim çawa diyam cemê nîbû ez dihawlim jî nefs çi ye ez alim bira bi qed bimînim. Karek tetewuî ye? Tetewuî ji bo penabera û koçbera re? Erê ekîd ekîd yanî niha vir cem ez di mistewsefet cem belaş şixulim ne ez jî beş şixulim ez hevalê xwe yê kurd dextor jî dibênim mesela emerkî jî û ereb û kurmanc yên min re jî şixulin tê de belaş yanî em dihawlin yanî 3-4 roja heyveyê de em belaş şixulin. Pir baş e. Pir baş e Doktor Heval em ê navberekê bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me pijîşkê Kurd Doktor Heval Kêlê ye. Doktor Heval careke din tu bi xêr hatiye. Ser çava gelek spas. Spas. Tu li gel Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres axivî. Navaroka axiftinên li ser çi bû, çi ji te re got, xwestekên xwestekên te çi bûn? Ew jî wek nizanim çawa yanî ji min re hat yanî ez ev tiştê ez şixulim li vir Amerîka you know bi şebaba re şixulim û bi mujtema re şixulim. Û hêdî hêdî alem min pirsîn ke qisada te çawa ye çipa çi çê dikê. Belê. Telefona ji min re hat ji Umma Muttehide gotin yê reîsê Umma Muttehide vîdeoya te dît got divê bi te re biştexilê ser mewduat çawa tiştê şixulê bi alemê re. Eno wextê Covid 19 çêbû ez û jina xwe ew jî dixtora dil e jî me çûn em alemê mesela ji wan re telefona vedikin ji wan re şerh dikin ka Covid çi me ser Facebook me gelek mutemer çêkirin ser wedayê Covid 19 ji xelkê me yê kurmanc re û ji Amerîkaya re. Belê. Û ew jî telefon min re vekir got em divê qisa tam ji alemê re şerh kê eno ka çawa lace wextê tên mintîqekî jî. Yanî mesela tiştê baş ji şebê xwe re çêdikin. Ev jî ev qiseta wî bû û tiştexlî ser wed'ê me çawa em li Covid 19 de dişixulin jî. Belê. Xwestekên te jê çi bûn? Te çi jê xwest? Min xwest jê yanî kêfam gelek hat wilo min re tiştexlî ewel tişt yanî wek bêjê em neewidîn em em li şebê me em ji Sûriyê werin mesela reîsekî mesela wek mesûlek wek wî me re telîfonê vekê me re biştexlê. Belê. Ev tiştek yanî xwest gelek kêfam hat û û min xwest jî yanî min jê re min got em dixwest yanî em hewlên em em wek bêjê tiştê ser laca em xeyrin em şanî elemê Amerîka jî li Ewropa niha zanê çawa didê lo laca tiştek lo ne baş derketiye şanî wake no laca xwe tê tên beled cî meselen ew jî bi tefewuq derdikevin û elemê disaedên ev yanî qiseta min ya gelek muhim bû ji min re. Belê û sozên gundan te çi bûn? Çi soz dan te? Soz da min gote min yanî kêfa wî gelek dihat yanî seraheten muqabele ez pê re ser telîfonê ribek saet ştexlîn bi zanê vîdeo bes deqek çêkirin. Belê. Yanî ştexalî gelek xweş bû însanekî gelek muhterem e û kêfa wî gelek û kêfa wî gelek ji kurmanca re jî tê bi seraheten yanî û min re tiştexlî ser çav wed'ê min û ser min xwendibû yanî û pê re yanî wek pê re wek însanekî adî min re ştexlî yanî gote min şixlê xwe bike û û kêfam gelek ji te re tê û ez niha çend mekteba wî re cara me re telefon vedikir, me re email dişên bêjin ka dikarê me re vî bişuxilê vê ez bi wara tişta dibêjim yanî. Pir baş e. Ji me re fêde dike ji kurmanc yanî naveke ji kurmanc re dikeve nav şabekî em kêfa me tê em alemê bi seadê em û karê kerê baş bikin. Pir baş e doktor tu her serkeftî bi. Gelek spas. Tu dizanî çiqas pijîşkê kurd yên Rojavayê Kurdistanê li Emêrka hene? Tu hejmara wan nas diki? Yanî îcmalan kurd hemû birkî nagin birkî 50,000 li Emêrka. Gelek li Nashville diayîşin eyn hewalî 15 20,000. Tu zanê kurdê yê Rojava gelek li Ewropa ne yanî kêm tên vir Emêrka. Li Emêrka niha birkî ev axir ehdasiyê vê mesela Sûrî gihane birkî çend hezar yanî gelek nîn yanî hewalî dibêjin nakekî gelek tir ji pênc 6,000. Yê gelek kurdê li vir. Belê. Lê dibêjin pijîşkê kurd, doktorên kurd çiqas e, hejmara wa çiqas e li Amerîka? Ewa eva gelek kêm e bi seraheten. Yani lilesef cem me kêmtir sedî merkî 150. Tu zanî eno vir tib gelek se'b e li Amerîka. Xwedî alem tên li cû diqedimêne jî heta birkî çend ecyal heta dixwînin tib. So bes niha cîlê nû em disaedênin yanî gelektir birkî çêbin. Yani em dihawilin birkî pênc şeş sala bigihin 100 150 inşallah. İnşallah. Doktor Heval tu yek ji endamê Komeleya Pijîşkên Kurd li Amerîka ye. Heta aniha we çi xebat pêşkêş kiriye? Yani tiştê gelek em niha em tiştê çêdikin li vir muhim ji Kurda re ewel tişt em em dihawilên em Kurda we'î ser ser siha bikin yanî gelek cem me niha li vir Kurd li Amerîka mulaheza meşen celta dikevên dimirin celta eno nizanin çi ye maneta celta çi dexit çi ye sikerî em ver şa dihawilên niha şerh kin ji ware gelek terîqê Facebook û social media û campaign û nefs el weqt jî cem me heye wek bêje Kurdish American Medical Association ev ya dixtorê Kurd li Amerîka ne. Belê. Em dihawilên em cîlê nû em em wa bisaedênin yanî zanê niha ez meselen ez mehzûz bûm çawa ez sehnat şûş û yek dixtorek ereb misaedat. Em dihawilên yanî em niha Kurd yê dixtor em bêjin yê kî li vir Amerîka kî dixwaze tib bixwîne em dikarin alîya kewa bikin ji wan şerh kin wa bixin cami'a de yani ev tiştên em dihawilin vî tiştî bikin li vir Amerîka ekem nişe. Yanî karê we di vê komeleyê de di vê cim'eya pijîşka de tew'iyê ye yan muhadarat in yan çawa ye? Yani gelek tişt sê çar tişt yani ewel tişt me dibêje wek mentorship yani em alemê disaedên ji wan re şerh dikin çawa bixwînin. Tane Belê. tiştî meselen em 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 çawa mu'temerata çêdikin ser meselen niha xisûsen ser Covid 19 em gelek tişta şerh dikin ji alemê re. Û tane tiştî niha em dihawilin menhecî ji telabê Kurd re yê vir Amerîka biqedimên ji wan re meselen ka ji wan re çi ji wan re lazim e biqedimên ser fehsa em ji heqê wan bidin. Ev yani ew dibêje em xutbe bi xutbe çêdikin. Û inşallah nizanî piştî pênc şeş sala birkêm hê mistir çêbin jî em û ededê me gelek pir jî çêbê. Baş e, em ê bên ser vayros korona. Rola te di şopandina vayros korona li Amerîkayê çi bû? Wek em dizanin li Amerîkayê herî zêde xelk bi vê vayrosê ketibûn. Lilesef yanî yanî wek hûn zanin Amerîkayê meselen qimet li tib li vir heye. Belê. Bes lilesef siyaseta Amerîkî ket nav mewdûê tib de û ebhasa de û xera kir ji me re. Yanî em lilesef em çêbûn reqem yek li alemê de û ekter yanî mirin cem me li Amerîka çêbûwa. Belê. Niha li vir mantiqa ye û em dibînin jî elhemdulillah tiştê gelek baş kurmanc gelek pê neketine. Yanî xutê tu bihesê xutê Nêroz meha sisiya bû û gelek alim dixwest Nêroz çêke. Ez û jina xwe û hevalê xwe yê dextor me telîfon ji hemû cemîyatê Amerîka re telîfon ji wan re vekir me got yanî em bêjin we çênekin û kesek Nêroz çênekir yanî niha tu dizanî êzê Nêroz çêbûbane meha sisiya wê gelek kurd pêketibane jî. Belê. Yanî ev yanî lilesef Corona Virus li Amerîka întîşar bû û hem miştî întîşar û wed'ê siyaseta Amerîkî hingî ne baş e. Belê. Hûn dikarin çi alîkariyê bikin bo Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê di warê tenduristiyê de? Ya tiştekî baş me jiyana Kurmancî û Arta FM me ji wara me di mu'temer çêkir me pirs me me dextorê meselen yê îxtîsasî vir Amerîka me anî û gelek Kurd jî pirsat kirin me ji wara şerh kir ka korona çi ye me meha sisiya û çara çêkir çima novîdeta wextê virus bû. ومتحاولين يعني اهم شيء وعي صحي يعني لازم العالم جمع ثقافه هبه يعني مثلا بيجوا دستي خو بشن كما ما خوكين نوزاني فرجي امريكا وكل قال لك الكردستاني منطقي شيء قال لك امريكيه بي بينا صدقين بيجينا في دشك دروجي بيت كيفن يعني عم تحاولين وعيك صحي بعالم امريكا بوزان انك تشتكي مهمه وخطره جي يعني بنفس الوقت. Belê. Doktor Heval ji bo demên bê çi projeyên te hene? Fême qisa fêm qisa te nekir xweşik. Ji bo demên bê ji bo pêşerojê çi projeyên te hene çi meşerî'ê te hene? Niha dibêjim îxtîsasa xwe dil xilas kir niha ez ê merkezekî li vir Atlanta bişoxlim û hedefê me hem bişî ez dextorekî dil gelek baş li vir li mentiqa xwe çêbim ez ehlê xwe yê li vir li mentiqa xwe yê Kurd û yê Amerîkî bisaedênim û em hawilên cemîya xwe ya Kurdî em mistir bikin li Amerîka em tilabê Kurd bixin dextorî de gelek jî û nefs el weqte jî ez dixwazim wek em remzekî ji laca re çêkin eno lace ne tiştekî meselan daîf e lace însanekî qewî ne xwedê tê li vir yanî ey lace dixwesta we zanî derdikevin ji herbê ji tişta tên beledekî wek Amerîka Ewropa kafihên yanî ev jî cem wan mecal heye tefewuq bare çêbî û temenê dikim jî şebabê Kurd hemû vî tişî jî his bikin jî eno em çiqa tişta bikin jî xêrî xwendinê em nikarin şanî alemê bikin yanî ev gelek muhim e li mentiqeyê xerîb em dieyşin. Belê, gelo rojek heye em bibihîzin ku pijîşkê Kurd Doktor Heval Kêlê xelata Nobel ya cîhanî di warê tenduristiya dilî wergirtiye. Ev hêvî li rex we heye? Gelek sipab yanî ew dibêje xwe ez însanekî gelek mehzûz im seraheten yanî berî çend sala mesela reîsê reîs Obama ji min reîsa elekşiyan vê salê president Carter yanî ez hisim yê xwe tiştê ez çêdikim tiştekî gelek adî û besît e yanî xwe bes ez wextê xwe dikim yanî tiştê ji min re tên yanî dibêje ez hemû tefewuq ji Xwedê ye û ji bavê min diya min yanî û ji ehlê kurd jî mesela gelek pir tiştê baş mir disaedên yanî û tu nizanî yanî xwe ez dihawlim tiştekî xeyrê bikim. Wextê min mesela tiştekî baş me dişiyêne kêfa me tê çima no quwetê dê min ez bo ez alemê gelektir bisaedênim. Belê. Şîreta we ji bo ciwanên Kurd re yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Ji bo ciwanên Kurd, ji bo keçikên Kurd tu çi dibêje? Ev jî siwa, ev jî gelek baş e te pirsî. Yanî ez wek bêjin ez ne ez meselen ewel sefê xwe de bûm û ez ne ez ke şexs sefê xwe de bûm bes çi ye ez min dixwend û ez çûm dişixulîm. û hedefek cem hebû yanî însan cem wî muhim gelek hedefek bê hebê li heyatê de û nefs el weqt de jî her tealemê tisaedênê her Xwedê jî tisaedênê ev jî gelek muhim e yanî ez wextê ez talibê meselen camia bûm alemê kurd tisaedam kevin camia de wextê ez ketim tib de jî ez alemê tisaedam nefs wextê ez dextor jî çêbûm ez çûm mistewsefê şixulîm bo ez alemê bisaedênim yanî him tealemê tisaedênê him alem jî kêfa we ji te re tê ji te re dua dikin him jî xêr jî ji te re tê ev jî gelek muhim e. û hedef ji hemû ke muhimtir e û tiştekî gelek pirsek li Amerîkayê ji min re hat wextê ez hatim gotin wextê tu pirsê meselen tiştekî musaede pirsê belkî te bisaedî tu ji wan nepirsê cewab dibêjin te nea yanî yanî ez jî cemaetek heye cem em kurmancan em fihê dikin pirsin Belê. Ez dibêjim gelek alemê mesela çi ji te lazim bê telefon veke mesaj veke îme tu nizanî kî ji te re wê bişînê te bisaedêne jî ev jî gelek muhim e li mentiqê xerîba de. Belê. Peyama Doktor Heval Kêlê çi ye? Rîsala Heval Kêlê çi ye? Rîsala min yanî ez temenî dikim em navê kurmanc li alemê de derxênin tiştê xeyrî, tiştê başbûnê ev yanî hedefê me. Ey mesela nuqteyê ez li şixul dişixulim û li misteşfê û derdikevim ser televîzyonê ez dihalim ala tûl ez şexsekî şanî kim ne bes eno ez şexsekî heval im şexsekî eno ez şexsekî kurmanc im yanî. Ev gelek muhim e xusûsan wed'ê me yanî yê kurmanc e li alemê de hem em dengê me bi şekî baş derkeve hem quwet ji me re gelektir çêdibe hem alem jî me jî fexr dibin. Belê. Gotinik wiha be Doktor Heval em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Yanî gotinek cem me heye nizam ez wek dibêjê tiştê gelek ez alemî diya min ji me re digotem ala tûl him tu gelek xêra bi alemê bikê û tu alemê bisaedênî him jî xêr jî ji te re tê. Ev jî yanî ev hedefê min hemû li heyatê de bû yanî. Bûla ez dextorî xwendim bûla jî ez hatim Amerka û vî tiştî jî min kir. Belê Doktor Heval gelek spas ji bo te, serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te. Jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas ser çawa. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Doktor Heval Kêlê ku me re bû. Heta carek din çarşemek din bimînin bi kêf û xweşî.